Temaşevanê hêja û delal em îro bi xelekekî nû, bi bernameyekî nû em dîsa li pêşberî we ne. Xeleka me îro li gundê Seydayê Nemir, Seydayê Cegerxwîn ê ku bi gundekî navdar tê binavkirin û gund jî ê Seydayê Cegerxwîn e. Em îro li cih û meskenê Seydayê Cegerxwîn in. Em ê derbasî cem dayika bibin, rewşa dayika ji nêz ve bişopênin û em ê niha berê xwe bidin cem wa dayika em bêjin li benda me bin. Yadê merheba ji te re. Hele hele Çawa yî tu baş î? Baş im sax bi Xwedê nayê. Yadê em dixwazin tu navê xwe ji me re bidê xuyakirin, tu xwe bidê naskirin. Navê min Nûra Silêman Evdê. Ser çavê me yadê. Çavê te hezar sal. Yadê ev ji kengî ve te zewiciya te hatiye vî gundî? Xwedê hema ev belkî ser 50 salî re. 50 salî emir dirêj bî înşallah. Xwedê layê te. Yadê em dixwazin hinekî tu behsa jiyana xwe bikê ji me re. Xwedê jiyana min bi şev ba nîvê şevê ba destê sibê ba ke ji pîreka jin têketa ber halê xwe dihatin dû min. Ez diçûm. Min diwelidandin, zarokê wan bi cî dikirin, min ew bi cî dikirin û ez dihatim malê. Ez bi dergûş ba ma min dergûşê xwe bi xwe dibir. Ne bi dergûş ba ma ez li halê xwe diçûm. Bi pîrek diwelidandin, zarokê wan bi cî dikirin, ew bi cî dikirin û ez dihatim malê. Erê wela. Ev karê tu dibêjê yanî weke textoriya xwezayî te dikir, te mirov ji mirova yanî Te ê dicanî te di rih yanî rihek bû te rihekî dî alîkar bûyî bûyî rihê dî re. Xerîb ba, dost ba, nas ba ez diçûm. Min lê nedipirsî. Ev textorî te ji kê girt yadê? Min ca xwe girt ca min textora weldandinê bû, textora ji eriyê bû. Textora hemû tiştî bû ca min jêhatî bû, jîr bû, bîra hemû tiştî dikir. Ca em textor bû. Ca em eliman in hêfa, em eliman in doşeka, em eliman in textoriya pîreka. Ca me jêhatî bû me lê dinerî. Ca me em eliman in bêriyê û pez û hemû tiştî ca me em eliman in. Ca me jîr bû jêhatî bû me lê dinerî. Erê. Wextê te wilo diçû dayik yanî te Ji bo yê zarok ji wa re çê bibe. Heta çiqasî te zanîbû wê wê rojê yanî keve ber halê xwe de rehet bibe. Ê min nizanîbû ez di xew de bûm ban min dikirin digot va filan kesê dêşe wer. Ez diçûm bi şixulê saetkê di duwa sisiya dima heya dergûşkayê çê dibû. Min dergûşkayê bi cî dikir, min ew bi cî dikir û ez dimam. Carna li wir radiketim ki nas ba li wir radiketim. Xerîba ez dihatim malê. Ew zilamê mesele ji xeswa wê kîba bi mir dihat ez tanîm mal dihatanîm vedigeriyam. Textoriya dayikê re te alîkar bûyî bi dayikê re. Te bi xwe re jî wilo dikir eynî wilo? Ez bi xwe re jî wilo bûm. Hinekî dikaribê ji me re behs ke. Lawkê min xulamê we bi hed emrê biraziyê min de yê. Ez serê sibê min rabû taştê zarokê xwe çêkir û bavê wan çû şixul. Ew jî ne gerek ez bêjim ne eyb be. Na na tiştekî eyb nîne tiştê çêbûyî bêje. Hebabo min got wela hîn beqey wexta min mayî. Ez vir diçûm vir diçûm min dî lawkê min bê mane lawkê min çêbû. Lawkê min çêbû min lawkê xwe nav kayî qusand min lawkê xwe kir nav ji paçka di keçika min keçik bû ber destê min bû. Keçikê birakê xwe pêça hulanî. Min got ca her ban ca xwe pîrka xwe kin ji bo bê ma heval çûka min bixin. Rabû çûn dû ca min hat heval çûka min neket. Got herin textor bînin heval çûka yê werîmî. Havîn bû dinya germ bû. Textor giya devê derî min got bise ez textora xwe me. Got çilo textora xwe yî? Min got rahê ji newqa min hildin Wê heval çûkan bikeve. Weh wilo çiloyî min got wela wilo ez wilo tu wilo adeta zarokê min wilo yî. Rabû du pîrek li wir bûn rahiştin min sildam sê cara heval çûka min elhemdullah ket û ez baş bûm û hûn sax. Hê saxtir. Ew zarokê te jî û hem te alîkar bûyî bi dayik Nedîre jî. Erê wela. Textor wexta ku hat ne got çima şehde bi te re nîne û ev tiştê. Textor hat giya devê derî Zaroka got wele camer xwedê lakwek dayê camer ji hev xelas bû xwe xeydan got wele ez hatime hûn ê kiriya trombêlê jî bidin û teban jî bidin. Erê. Û tiştek nekiribû. Rabû na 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 li devê derî hîn taksîya li devê derî bû. Rabû me wê çaxê 2000 bû niza çi bû me da jinkê 200 wereqe jî me da taksîyê me got her oxira te a xêrê be ew jî vera hediya lawkê me be. Keçikê min gelek bûn lawkê min tune bûn. Deh keçikê min bûn du lawkê min bû ew bû sê lawkê min he. Xwedê ya pêlê. Ya dê textor te behsa textor kir, textor hat û got ka heqdestê min jî. Û bêy got xwe teeban bê bêy tiştekî jî. Ev bes serê bavê te belkî ji taksiyê jî daneket. Di roja me ya îro de wexta dayik diçin ji bo yî textora û textor ji wan re çi dibêjin û têne malê û diçin dikaribê hinkî wê jî bêne ser ziman. Ev Xwedê me ez xwedin textor doza. Wek emeliya Qeyserî, muracaat textor ev tiştê wilo yanî hero yanî dayikê me diçin bi rastî berkê nixurî bê wele ê pey re bê dibêjin emeliyat e. Tu ji bo yî vê çi dibêjî yanî? Xwedê ez li Kurdistanê bûm qîza min nobakê li min xist. Nobakê li min xist te dît so teb'an textorê soranî bûn. Rahiştin min ez birim textora ku rasen Dilê min emelî bikin. Dilê emelî bikin keçikê min got na min ca xwe emelî nakin hûn ê fehs bikin wê sûret bigirin. Ev sûretê mezin ye ez kirim hewdekî niza çilo bû law. Got na na xwe emelî nekin em ê qestera jêr çêkin. Xwedê rabû qestera ji min çêkirin çar rasol ji min danîn ya. Ez 45 roja di misteşfê dima misteşfa Kurdistanê. Ez misteşfê derketim û ez hatim malê elhemdullah ez baş bûm. Carkê li vir jê çûm mala birê xwe ji me re qehwe çêkir min bi wan qehwe vexwar car nobakê li min xist. Ev 25 sal 30 sal qehwe neketî devê min. Ebed. Gulpekê ez tê vexwim divê nobak li min xîne. Erê wellah. Ya dê ew pîrkatiya ku te dikir di wê demê de. Dermanin jî hebû yanî? Na, derman tune bû. Ebeden derman tune bû. Menê hêk biqela da bi rûnê erebî û bida wan bixwara berî ku çê bibin û ji lavkê min in. Men zikê wan qenc rûnê erebî tê da ji bo zikê wan nerm ba û menê hêk ji wan biqelan da hêk nav rûnê erebî di min û ya dims mims me bera nav da û şixulê ereba bû. Û rebena diketin ser têr dixwand diketin nav cîkê xwe û nixumand. Me ew dinixumand. Ya dê em wexta dayikê zarokê xwe tanîn di wê demê de dema dayika te digotin zarok deynane ser seradê. E me da tanî ser seradê. Me da tanî ser seradê. Û me me qes ba kêr ba me dikir ber sînga wan. Û ev berê nîr û ibûr hebû nizan navê wan çi bû. Ew jî dikirin ber serê wan. Digotin niza ji bo çilo bibin. E. Û me dipêçan û me derzî dikir ber serê jinkê de, derzî va şûjima me çi xwarina bixwara ew şûjin dikirin nav. E digot ji bo cin wan nexwin uza çilo bi eşq zan ew wilo bû. Me digot bine û ava genv vexwin ji bo zikê we ne nepixe. Ew hemû ne menfîet bû yanî. Ê belê wele nefîet bû. Me va ew jî lavkê min e min 13 zik zaro anî ka zikê min heye. Em li xwe miqate bûn. Erê layê wele min 13 zik zaro anî bi serê we. Û kes ji xwe wextê zerikî diketin zarokê wa di wê demê de we çi dikir? Xwedê zerikî diketin me pişta guhê wan xwîn jê tanî. Me heft karban û heft libsîr û hungulîsk ba guhar ba me bi wan vedikir. Ev qinyata me ev bû û elhemdullah çê dibûn. Ev wê çaxê bi zerdik bû ev bû. Cana dibin ser textora û derziya li wan dixin. Xwedê me wê çaxê ev bû. Sîr bû, karban bû û zêr me bi wan vedikir û hew çira bû, lempe bû, kahrebe jî tune bû. Em li gunda bûn, kahrebe jî tune bûn. Çira vê dixistin Xwedê dixana çirê di dizat kurda dikir. Û yekî zarokeke ku heftheyvî çêbû ba çilo dibû di wê demê de? Xwedê me nediyê heftheyvî. Çê nebûn. Na, me çê min nedîtin. Zarok bi serê xwe çêdibûn. Ez bûm pîrka 25 pîreka. Tiharê de li gund na bes tiharê de li mala me li Kornîş bû. Em qabil dikanê Mihemedê Elî ka bûn mala min li Kornîş bû e. Û elhemdullah û birê we sax bû hûn sax bûn. Ha ew zarokê got tu ji we re bûyî pîrik. Hem textor hem pîrik hem jî musaid. Te nas dike. Weh cawan nas dike dibêjin bên yadê yek şehîd ket çû Tilberek şehîd ket ew gelkî wî ji min hez dikir. E şehîd ket rehma Xwedê li miriya bil wî bi Xwedê Teala wî bistirî. Erê wela ew şehîd ket û evê dî jî giş min nas kin giş mir dibên yadê ji ewil de ha. E divê te em qas kirin. Erê wela. Te her hebê yadê yadê em ji textoriyê hinekî tiştê te dayî xuya kirin jî bi rastî em kêfxweş bûn. Dayikeke ev qa kar kiriye. Ji bo yê çîroka dema berê we zarokê xwe bi çîroka we çilo dirazandin. Erê me dikirin xew me digot va diz hat we gur hat we filan hat we digot na ez me çîroka bêjim. Erê. Me digot bise min ji we çîrokekê Ka ji me re çîrokê bêje. Erê ji we çîrokê Ha de bêje. bêjim. Hebû melekek. Erê. Du pîrek anîn, du jin anîn ji xwe re yek qîza dewletiya bû yek qîza feqîra bû. A xenî du lawkê wê hebûn yad û a feqîr lawkekî wê hebû. Navê layê ya feqîr Hemed bû. La ba melek gurî bû, nexweş ket, zadê wan hişk bû, pezê wan mir, bexçê wan hişk bû. Geriyan geriyan textorek nedîtin. Yek hat cem wan got wele min textorek dîtî. Got kî? Got here filan derê textor. Ew însan ruhê cinî bûya bû. Erê. Hat lê nerî, got melekê min got ha, got tê her bexbexakî bînî wê wê li ser te bixwînî, tê rehet bibi û wê tê bibi wek berî. Ê li ku yê li ku yê, got em nizanin bipirs biger. Bi serê bavê min te her du layê ê axenî çek li xwe kir û zêrê wan pir bûn kirin xurçikê xwe de dan ser rê çûn. Dîk ew textorê wan li wê derê çekmeke qerpolî li xwe kirin û rûniştin. Rûniştî û xwe nav axmaxê dide. Goya bo ez feqîrê im, ez birçî me, Xwedê hûn ê tişkî bidin min ji bo Xwedê. Yekî ji wan re pênik li pepûkê kalo xist, kalo ser piştê li erdê xist. Kalo got bi ser riya we nav lepê min de ye. Wê he piçkî ma got kalo got ha. Got ê tişkî bêşter bêjin em ê pera bi te din. Got çî law? Got kîja riya rast e û kîja riya xwar e? Got hema welleh ez riya rast nadim bero. Got bidin ser vê riyê riya rast ev e hûn ê em bexbexe ji bavê xwe re bînin. Ew rê a mirinê bû. Got çûn venegeriyan ma rok du roj sê roj got Hemed got Xwedê ez ê cerim got bavî got layê wî yekî tenê yê dêka te feqîr e ner got welleh ez ê herim. Birê min nehatin ez ê jî bidim dû birê xwe. Got Hemed çû ew yixtiyar ca di li cê berê yî zani ew yixtiyar cê berê yî got jêr got ha law tu hat got erê ez hatim. Kalo kîja riya rast e kîja çe xwar e got kalo dey nekir. Got çima dey nake kalo? Got were law ez birçî me û stezî me û tu halê min dibîne. Got ew zêr riya ra giş danî çekê xwe ji xwe kir danî. Erê got xwar marin da kalo. Got kêfa kalo hat got law ha tê bide ser vê riyê û tê herê. Ti xabak mezin e mezin e mezin e tê bide xabê. Kî bê bise bê hij û veger tu veneger hema tu hespa xwe bigir û here. Wê mezreak pêşiya te keve mezreak mezin e. Çi fêkê heyî tê de yî. Tê heywanê xwe têr êm bike xwarin bike pincar bibê çi bûyê bixwe û bine yek ruh bi heyî li wê derê meleka cinayî. Avê dikelîn distek mezin li ber û hema avê dikelîn wê qîza wê na derkeve vê xwe bavê ji te me'rik di nav guliyê wê de yî. Got tu li heqî te me'er kuşt, tu rebihî te me'er nekuşt wê bi te vede. Got rabû û pêsîra wê li ser piyê wê rastê yek ser rastê yek ser çepê yî û avê dikelîne. Got te devê xwe avêt pêsîra rastê Tê bibi layê wê te a çepê Xwedê reş te dine nav wê avê dake. Xwedê diqniya dayê mêrik çû dî carkê gev şêrek li wir şêrekî mezin girêdayî wê şêr got him bêhna xelkê xerîb tê got Hemed banê kirê got tu mêr layê mêravê tê du kevira vavêjim mêrik sê kevir şêr avêtinê lê neket xwe kir pişt kevir got baş şêr kir got ca dora min got erê dora te. Got Hemed keysa xwe jê anî di ser dilê şêr lê xist şêr tot danî hev kir şêr mir. Mêrik rê girt û hat cem pîrê. Pîrê jî di agir dikû piştayê pê ve got bixwe devê xwe avêt pêsîra yê rastê. Got ser xwe fitîlê got were law te fen li min kir tu bû layê min. Te çi divê tê herri ku got Xwedê bavê min hal û mesele ji vê yî ez ê herim bexbexe ji bavê xwe re bînim got ev rêk û her vê riyê tê her bexbexe ji bavê xwe re. Goçî golek mezin e, mezin e, mezin e, giş pîrek in û zilam in û direqisin û çira li ber wan e. Û qîza melekê cina li ser text rûniştiye, jêr direqisin û beqbeqe jî jêr distirê. Gotê na reheyiya wê giş hereket bike, em ê di xew re herin tê êdî rehê li beqbeqe û tê beqbeqê xwe bîn û tê bê bi te nahise. Got çû dîk bi re eyn weke kalo dibêje, gotî beqbeqe dixbuxa beqbeqe û ew giş reqisin û xwe kir bê darê piçî xwe kir piş veşart heya giş tê reqisîn di xew re çûn mêrik çû Hemed çû jinik maçî kir xweşik bû qey. Însan. Dilê xwe nehişt. Erê dilê xwe ne got maçek jê da. Êdî raşt beqbeqê nyer teb'en raşt ê nyer wê amê bidû. Raşt ê nyer û hat. Hat giya cem kalo got te çilo kir law? Got Xwedê xalo va min beqbeqê xwe anî va zê herin. Wê ca ka birê min ku got Xwedê law birê we jî ha li wê cê çûn û nehatinê. Hûn ê herin we birê xwe dî nikê wan bi kevirav girêdayî ne û yek bi piştayî bi kevir girêdayî. Tayê spî girêdayî kir. Tayê spî vekir tê birê xwe berde. Te ber nekir tu jî çû birê te jî çû. Ê Xwedê avê dilî herdu tayê spî vekir birakê xwe anîn. Herdu keç hersê keçik jî ji xwe re anîn hat cem bavê xwe. Herdu ê zalim bûn. Ca wan zalim bû ew jî zalim bûn. Wê çaxê wext wilo bû ha. Wan got me aniye beqbeqe Mihemed got me aniye. Jinka cunî hat keçik. Got nav Hemed anî got maçik ji min da û beqbeqê me anî û hat. Ez bab dûv Hemed hatim min ma av Hemed. Got bavî vegeriya wek berê xort û hirareta wî çû û çeroka min ji wer xweş. Wey serê te û devê te û destê te û hemî wextê te kêfxweşî bin û em kêfxweş bûn bi rastî bi vê çîroka xweş. Ya dê wexta ew çîrok we digotin. Uca zarokê me li ber dixew re diçû. Heya me çîrokê xwe xelas dikir zarok me dî gişt xew der. Kesî xwe weke min li ber te nedida, di ber te re nedigotin, nedigot halo ye halo ye. Na na kesî dey nedikir. Ê temam ya dê. Heya xelas dibû giva gişt xew der nû. Wele zarok gişt raketin êdî li hêvka xwe davê ser serê xwe jî dixew re diçû. Wela hingî xweş bû min jî xwe li ber te da. Em kêfxweş bûn ya dê heke di dawiyê de tu bixwazî tiştekî bêjî. Wela ez çi bêjim wek çi ye. Di xatirê xwe bixwazê silavê xwe jinkar bişiyênê em jî mê kêfxweş bin. Hema silavê min vê dinyayê gişik heçê me dît û me nedît û Xwedê bi we re be û Xwedê we bistirîne û Xwedê me ji we gişa mehrûm neke û elhemdullah serê me ji ber we bilind e. Û em bi we re kêfxweş in û elhemd û şikir ya Rebî. Yadê merheba ji te re. Ahlan. Çawa yî tu baş î? Baş elhamdulillah sax bin Xwedê pêxember. Yadê em karin navê te nas bikin? Navê min Hediya Abdullah Husên. Ser çavê min yadê. Yadê tu ji kengî ve zewiciya? Ê Xwedê wila emir ez ezûr û nizanim. Hema tiştê ya te bîra. Ser bêjim ser berê xwe çixwe ca min midîm ca xwe neytî çar piya çûm. Rehmeta Xwedê lê be. Ca xwe êtecim ca xwe nedîtî me welleh. Erê. Tiştê bi çar piya çûm min got ca te midî. Ez emrê xwe nizanim bi emrê bûyî min şêsta heftê belkî heştê bijî welleh. Ya emir baş kiriye ha. Erê. Emir dinê bê. Yanî wexta tu bûyî bûk Çend sala tu bûyî bûk? Emrê te çiqas bû? Yê weled dê sî bû, sî û çiçek û hewlo. Sî û. Û zarokê te çend hene? Xwedê pênc keçik bû yek mirî. Emir de hewda. Çar du do zewicin, du do va sekinîn. Lawik siyenê. Erê Xwedê ev strênê. Tiştê werê em pirs kin yanî piştî tu zewicî Piştî tu hatî sih saliya xwe dizewicî û ji xwe te dayika xwe jî rehmet bû tu bi çala bika diçûyî rehmeta Xwedê lê bê. Yanî hinek ser jiyana xwe hinekî ji me re biaxivî. Biştexle yanî te di hundirwê malê de piştî sih saliya xwe tu bûyî tu hatî cem mêrekî dikaribî hinekî behsayê ji me re bikî. Yê Xwedê zilam baş bû xeswa me hebû ew zilamê min yekî tenê bû. Yekî tenê bû, xeswa xwe ya xesû ket weleh la me xeswa xwe hila nû danî dûrî wecê we. Belkî ên heba hinek daniye. Xwedê ema ez roja ez giyanê min ê tehme ji xwe nekir ha. Ez hatim destê ê şikest. Dor qorik şikest. Pîreka mezin bû. Ji bo zilamê xwe min girt kê qedir û qîmet jê digir. Digola ê wê jî qîzek bû mêr bû. Digola tu qîza min tu ji min re qencê. Rehma Xwedê min yê hezar ê me bijî weleh. Di nerîna te de ya dê hinek dibêjin xesû hinek dibêjin dayik. Niha wexta bûk tê malê, tê cem xesûyê. Ferqa dayikê û xesûyê jev dimînê? Dê wala hinek cê dimînê. Cem dayika xwe tê maleke dî. Wek hev, wala gelek cê wek hev bin. Tê mero xesû mero gelek wek hev bin. Îca hinek cê Ev te re çêbû wilo yanî in û dayika min çû ez hatime cem xesûyê te weke dayika xwe. Te lê meyzand. Wexta bûk tê cem xesûyê. Yanî bûyî çavê dayikbûnê li wê xesûyê dimeyzêne yanî. Ê welleh ê min wilo bû îca mero heme kesî mero ne wek hev dûyî xwe ame. Hinek na xesûya tamûl dikin hinek tamûl nakin. Xesû dewrayê nake weke dewra xesûyê. Te gom xesûya xwe xwedî kir, destê wê şikest û wisa biçê ev qa te wacib pê re pêk anî. Erê welleh. Bûka te îro ji te re va tişta dike? Ê xwedê bûk me anî me tam derewa bikin me nanî cem xwe beledê. Bêsto bûkê berd me hevdu ha. Tiştê bi te re çêbû yanî. Xwedê va çim tiştek mir çênebû hemdullah baş bûn wek hevdu bûn. Na welleh. Em em derewa bikim bê bextê. Ha îro em dimeyzênin hin dibêjin xwezka dayika me xitiyar bê bila herê em jê xilas bibin. Ev tiştê wilo bi wer çêdibûn? Na welleh. Na ev xwedê na. Ew çi ye heqan li adebînê na welleh. Belkî cana me rizqa heyîna digot ne bixêr. Lê na tu bê çi ka wilo. Dilê xwe de digot ne bixêr. Ha bêje bêje. Wexta xesûyê te ades kirî. Te dilê xwe de xeber nedikir. Belkî me carnan digot. Ka bêje te çi digot. Belkî me got. Xesû çû hiza te nake. Ka bêje bêje. Welleh ya tu bê çi ka wilo na wilo xwedê ya cana belkî biro a dibî zarokê xwe jî biro bê ne bixêr. Lê a tu bê wilo pevçûn û çîk can tune bû. Ew sehwa xesûyê ser yekî hebû ne? Dema berê. Yekî dilê xwe de jî xeberek dikir ji acizbûna nava xwe yekî li pişt xwe dimeyzand. Wilo bi ter çêdibû? Na welleh. Na heram nifir jî lê nedikir na welleh. Te bi eslê xwe dikir. Na erê welleh. Me rabin derewa welleh çok qenc bû jî Amerîka tiştek destê yê keta da min. Ma dê derewa bêbextiya lê bikim na welleh. Ya dê ew êvara di wê demê de sebra xwe bi çi tanê? Ê xwedê ji me tu şerî qala heya min ê berê tu pîreka mezin wisa mero pê dihat. Erê. Erê ha. Heva cîranê wan bû ma Nûra zanê. Erê. Erê welleh. Qala çi dikir? Ê qala berê dikirî ma çi ji bîra min dirmezane got min pîreke çiya kirin. Bîra xwe min tiştê hate. Welleh ê got la filan wilo bû çi bû feqîrê hevsê wî xwedî kirî ha ser sê wî ya qul û qala xwe dikir la û feqîriya berê. Erê welleh. Pîta. Cîranê we wexta cîran dihatine ba we dema berê xesû digotin her tişt destê xesûyê de ye. Yan cîranek dihatiba qedandinê bûka malê digot heta xesûa min newê ez nika bidim. Ew hinekî nego yanî xesû desthilatdar bû. Hirmet hebû. Hirmeta hingî hebû. Yan xesûa min ne heta newê ez nadim. Xwesû hatibe jî digot çima te nedaye. Ev tiştê wilo bo re çêdibûn? Me cana dida digot min bida jî lê min kur dihatim ha. Lê min kur dihatim. Ya dê hinekî hevê daxe ji bo dengê. Te jî hinek jê dan belkî bi dizî dan min kur nedihatin. Mesela hinek behsa tişkî min digot min a mojî me dayî hatin ne bê ya sibê derkevê wele bi dizî dane me. Na welleh tu cî ber çênebû. Heya îro jî min tişta bi dizî nadim welleh. Na bi dizî te da jî te digot ber seqde serê xeswan bê. Tu ceza nedibûyî. Xwedê tiştên ter çê bûne. Na Xwedê na welleh. Yani wexta te bi dizî da te digot ber seqda serê xeswan bê hê nehatî. Belkî fikir da belkî bimrin ne. Henek meleka nanî Xwedê na. Em heneka jî nekin ro naçê ava ma. Erê welleh. Ê niha qad bû ne bixêr ya niha qad xwe ji bûka tê xwestin ne ji xeswa feqîrê xeswa ma ne ber tişkî la. Niha kevçî ketiye destê bûkê de û xesû me heye ser cilka xwe li mêjê. Ê yadê çima niha ev ew demê berê xesû yanî ew ê xwe nekiribû xesû hema bû xesû ne qedr û qîmet bû. Li vê derê jî Bûk, kevçî kete destê bûkê. Mane bûk jî diteebê. Diteebê heta kevçî ketiye destê wê de. Walla ezabêk me xwar kesî nexwar çor bû ma bêrî bû. Erê te jî niha ser cilka xwe li mêjê tu nabê walla xwezî xwarina were pêşiya min. Na. Û bûka min her karî bike xwarineke hazir were pêşiya min. Yanî ji aşîtiyê xweştir heye? Nîne. Ê vê cinha hinek jî dibêjin Wala kete mitbexê de û kevçî ji dest min girt û kurê min ji min stand û ez bûme ya na firaxa ev tiştê wilo bi te re çêdibin ya dê? Kenekî behsa xwe bûka xwe bike. Xwedê tu dikenê tê behs kir. Na xwedê ma bûk ba min nema hage wilo bêje. Wexta tu çê cem? Wallah dirin cem ew tê ser dila xwe paqij ke. Paqij ke. Wexta tê cem me cê me bi qedî em dirin wir jî bi qîmet a. Bi qedê me digrî. Mam derwaz xem bî bixtiyar lê bikim na welleh. Erê bi xwedî. Yanî şêrînbûna bûkê weke ya keçikê ye. Weke ya keçikayekê ye. Zarê min dibê dibê tu bûka xwe nadibime. Welleh. Ez wela bûka meriyo milka meriyo yî. Îjo elhamdulillah ser nesîbê xwe. Îjo hemû kes ne weke bi xwe am. Wexta yadê hûn lev dirûnin xesû tenê lev dirûnin. Hirmeta min ji xesûyê re heye. Xesû şêrîn dayik in. Wexta xesû hûn lev dirûnin. Hûn çilo behsa bûkê xwe dikin ka bêje. Bi Xwedê bi qala Wel wî behsa ya xwe dike. Erê. Welleh me qala bûkê neke berê hûn dibê bûka me wilo dibê wilo yê xwarinê na me ser çav reşa dawê me. Welleh ev tişt lê me çênebû. Belkî cem me va me wilo bigotaya. Lê ne ba min me zan bêbextiya bikin. Na welleh va zarokê min jî Xwedê girî guhê xwe yan carkê ji xwe bişerî na. Na welleh tişt me çênebû. Û bûk wexta lev dirûn behsa we nakin. Û ji heyfa xwe ji we nalê. Me çaxê ne cemanê. Bi kes dila kesî nizane ne. Na me çaxê ne cemanê. Ya dê em herne cihekî dî yanî ji xeynî bûkê bûk bi xêr û silamet in di malê xwe de pîroz in. Xesû jî ser serê me ne. Wexta ûn diçine ezakê dûr bê ji vê hizûrê. Ûn diçine ezakê ûn bi hevdû re dayik binê kon em carna dimeyzên qîr û qiyamet binê kon dikevê. Her kes kî ji dehema xwe de ê wefatbûyî li rexkî dimînê wê dîtirê hemû dikevine Pêşeşek hevdû digrin dişexilin. Salfesûn ka de ne wilo dibêjin. Wele wî xwedayê bi ruha dil Tu ji bo wî va çi dibêjî? Wellehî û billehî û tillehî li bin kona nasaxim ez hewlo dibim. Ez xwe wan gudarî dikim. Ez nizam bişexim. Ez ê cara ku qala çi bikim. Ez ê cana ez bêla me çîrîk neytênim nizam bişexim. Wa got me çûnî nav alemê cin bê wellehî wilo yî. Niha di binê di binê wî konî de wey li wî dibê wellehî kulê dilê min hene û ez herime binê kon zê behsa bûka xwe kim yan behsa cîrana xwe kim. Yanî ev tiştê wilo çênabin Na welleh cîran cîranê hevdu ma va ji cîranê me sewal bik bê mala cîranê we çi li wî. Na bi Xwedê bi Xwedê bin kona ez wilo dibim xwe wan guderî dikim. Ya dê min gelkî kêfxweş bûn bi vê sohbeta te yî xweş û me hinekî henek jî bi hev dûre kirin. Belkî ew tişt li ti dera nînin jî em me eyne ser ziman jî em jî dibêjin ti her hebê di dawiyê de bixwazê. Qamişê 12 roja me çavê min xwe çavê xwe emele kirine. Ja bûka me û jiyanê xwe çûn edî. Bi gola tu jî gavê nefxê xesam li min bûyî bele. Wilo me xwe hene kirin. Tişt navê ya dê dawiyê de ya dê heket xatirê xwe bixwazê ti silavê xwe bişêne. Silavê min we çavê min hatîne. Û Xwedê bi we re bê û Xwedê Teala destê xwe bişe we xêr. Savê ya dê em jî kêfxweş bûn û me bi ya dê re henek jî kirin. Em jî dibêjin tu her hebî û maliya ve. Merhaba ji te re. Ehlen wesehlen. Çawa yî? Baş im yani. Saxî spas dikim. Em dixwazin hinekî xwe bi me bidê naskirin navê xwe bêjî. Navê min Qedriye. Ser çavê min, ser serê min. Ev çend salê te te hatiye vî gundî? Yanî 20 sal çêbûye. Çend zarokê te ne? Pênc lawkê min bûn, keçikek bûn. Du lawkê min çûn, şehîd ketin. Şehîd namirin. Serê we sax be, serê gelê ya sax be. Û wan sê lawkê min, keçikek min. Xwedê ya bîne. Em dixwazin hinekî di behsa jiyana xwe bike. Wextê tu hatî, tu bûyî dayîk. Zor û zehmetiyê te dîtî çi bûn? Tu hemiya bêne ser ziman. Ema çiyekî hey qehr û kul xwe xwariyê. Û xeswa min hebû li ba min bû û zarokê min jî ew zarokê xwe hiltanî datanî wê jî hezarokê min dikir. Em li biçekî bi te. Wê jî hezarokê min dikir. Û mecbûr bûm xwedî bikiraya. Çêne dû ma wer dim der bi. Min xwedî kir û ca min ne cem min bû bi rastî ca min li mala xwe bû ez û cem xeswa xwe cem mala xwe bû. Ez û xeswa xwe û zilamê xwe û zarokê xwe. Yanî dayika te gelek dayik dibêjin keçikê xwe wexta hûn çûne mala zilamê xwe hûn bûne xwedî zarok gunhê min sikura we de divê xesiwa we jî weke min bê. Ev tişt bi te re çêbû. A got vera ev jî û vera ji min qedrê wê jî êm bêtir bû. A got vera qedrê wê jî êm bêtir bû. Tim tê li cem xesiwa xwe bi têne li cem min bê. Û birakê min jî. Te ew gotinê dayika xwe pêk tanîn yanî. A pê tanîn û mebsût bûn. Xesûyê wextê rehmeta Xwedê lê bê te got emrê Xwedê kiriye. Wexta te'darî li te dikir. Tu bi wa gotinê dayika xwe nedifikirî, te nedigot dayika min çi ji min got û ez çi dibînim. Te edarî li te dikir ca min? Dikir min ca min dihat bîra min, min digot bala xwe ji bo xatirê ca min ev gotin ji min kiriye ez ew jî wek ca min yanî ji ca min ferztir bû. Wê jî bi çavê keçbûnê li te dimeyze? A ew jî min nirîn û zarokê min xwedî dikir zarokê min ser pişta wê nabû, dawa wê nabû heta êvarê dergûş dihejand min karê xwe dikir. Oh. Û piştî çû rehmetê te nego baş e mir û ez jê xilas bûm. Na ez poşman bûm. Û ji xêra Xwedê nemirayê. Hin hene dibê baş e xeswa me çû em Na zanê çi xeswa min çû ez tenê mam di hewşê ez aciz bûm digo xweska nemirabaya wensa min pê dihat. Cihê wa xuya ye. Ê ne tu kinek insan ji te xalî jî çêdibe yanî. Rast e. Ew bû te bûk anîna? Na min bûk nanî. Te bûk yanî niha bêjin nifşê yanî bi pey xesûyê de bûk tê piştre bûka xwe tênê bi rastî jî çiqa êş kişandibê ji destê xesûyê dîtibê jî bi bûka xwe re ve tişta nake. Ez berê min got. Erê. Got Karibê hinekî bênê ser ziman yanî ew êşa te kişandibê. Ew min sûnd xwarî min gotî min ezab xwarî ez bûkê bînim ez nima îşê xwe jê nayim. Erê. Wexta te got rehmetiya xesûa te çû rehmetê, rehmeta Xwedê lê bê. Hin hene xesû te'dariyê li bûkê dikin. Yanî weke xesû xwe dibînin, ji xwe re maf dibînin û herî tiştê zor û zehmetiyê desthilatdarî zetip dikin. Yanî dibêjin em ê bibine desthilatdar. Ew êşa ku te kişandî bi xesûyê re. Tu dibêjî ez bûkê bênim ez wilo ti cara lê nakim. Ev bi te re çêdibû yanî wilo? Min bûk nanî heta ge ez. Yanî tu bêne înşallah. Înşallah. Tê bikê ronahî jê re. Erê wallah erê wallah. Wekî dî jî yanî niha di hundirê malê de û jiyana xwe rojana û çilo yanî xwe bi çi diqedênin? Xwedê em xwe çi diqedênin em dehfandine ma çi yî? Walla feqîrtî yî, feqîrtî jî birê mirinê yî. Yani Tiştê di malê de ê mesela sewal, ev mirîşk, ev tiştê wilo. Xêr û xêratê we neke di malê de hene ne? Hene. Kulek hene, çend nûr û heywanê me hene bi rastî. Me bi navê heywan tune ne. Ew jî muamele ne. Ew jî muamele ne. Em xwedî dikin. Ji bo berxikekê, ji bo mîkê, wî ji bo ku em mesela hinek em difiroşin, penêr çêdikin em difiroşin. Erê. A. Oca yana wekî tişkî dî yanî me tune hew ev. Ev ez xwe jiyana yanî jiyana mirîşk hene, elok hene yanî ê êm tune bin jî ê xeyrî wî hebin. Erê. Karê çolê? Karê çolê ez nakim. Tu nakî? Na. Te ji dayika xwe tiştek yanî dayika te kir û tu negihayî wa roja yanî? Na min wek ca xwe nekir yanî tu bê wilo. Berê me ji xwe me ji xwe kar marê malê dikir. Erê. Bes wela yanî wek dayika xwe min nekir min çûn çolê û xwedî pez û xwe û çûn ser pez û û tiştê wilo me nekir. Tu cîranê xwe jev re çawa ne? Wela em baş in. Yanî ziyaretê we jev re çilo ne? Na na em dirin ba hev Ew di rojê îro de dibêje ku cîraneke min nexweş ket ez naçime cem ez ê ji nexweşiyayê kevim. Ev tiştê wilo bi te re çêdibe? Na bi xwedê min wek hev in. Erê. Ana cîran me ha cîrana hediya. Ev ê vîr giş em wek hev dûnin. Xwedê civata me giştik ah vir dey. Erê. Wallah. Dilê me safî. Lîstika berê tê bîra te. Ta û skaka wilo zarok. Hûn çi dileystin hingê? Laga. Lag çi ne? Qeh yanî. Tu dikaribî ji me re bêjî erê. Me qaça dîst, me taqa dîst. Erê. Em me tişt miştê wilo ji xwe re dîst. Ê temam. Em jî kêfxweş bûn. Tu jî karibî tiştekî dawiyê de dibêjî, silavê xwe bişiyênê dawiyê de çi bêjî? Ez silava li we dikim û kêf û xweşî bê. Em jî dibêjine te gelek spas ji bo vê axaftinê te yê delal û hêja. Em dibêjin tu timî hebê û bîn nava xêr û xweşiyê de malî ava bê. Sağ be. Yadê merheba ji te re. Ahlen Çawa yî tu baş î? Wey tu sax be. Yadê min karin navê te nas bikim? Emîna. Ser çavê min yadê Emîna. Tu sax be. Yadê ev çend salê te dizewiciye? 50 sal. Emir dirêj bê inşallah. Tu sax be. Çend zarokê te ne yadê? Wala zarokê min elhamdulillah heft qîzê min in dilayê min in. Xwedê ya bihêlê Rabbî. Xwedê te ji bêlê. Hemû zewicî ne wele hê xort? Erê wele hemû zewicî ne. Li cem te ne? Awayê kurê min yek jî mala wî war pêşiya min e û ev jî ez li cem vîna me. Çima tu dibê li cem vîna me û êdî? Ew ew çûyê cihê bûyî û êm ez li cem vînê xwe yê di dorê. Cem ê di malê. Ê di malê. Çawa ne yadê? Welleh qencin zarokê min. Ê te got vîna em got heke ji te re neqenc bin. Na na. Sarê min gel ji xwe ev ê vir ev a hîn jî qenctir û ew jî hîn jî min ti xisara zarokê xwe nedîtin û zarokê min gelkî baş in û hijmet dikin û serê min bêşên bin ser textor û bi xwedê li xwe min jî miqate ye û li bavê xwe jî miqate ne û li xwehê xwe jî miqate ne û gelkî baş in. Saeta we xweş. Ê weş. Ya dê berî wênakê ji xwe te got 50 sal. Di wî 50 salî de tiştê were bîra te hema tiştê te kirî yanî tiştê te ji dayika xwe girtî dayika te çi kar da pêşiya te çi tê bîra te ji destê dayika te te pêk anî ji me re hinekî behs Xwedê kir. dayika me dayika min ji Tirkî bû ji Edenê bû nizanîbû ku şixulê va dera kulliyen bikira. Lê bes weke firax mirax bi me dişiştin kar karê giran bi me nedikir wê jî nekiribû rebenê bi me jî nedikir. Piştî ku em em zewicîn mal ket histê me dê. Ez û zilamê xwe lawkê min ewil tune bûn. Vê taliyê layê min çêbûnê. Lawkê min delalî bûn, çûçik min delalî bûn. Min keçikê min gelekî bi min razî bîn, bi min re şixulîn û ez wa tev de jî em em yanî me şixul kirin, me me di ber xwe mala xwe û zarokê xwe dikirin û min zarokê xwe mihtacî kesî nedikirin. Erê. Erê welleh. Û bi Xwedê wek du bira ez û zilamê xwe bi hev dû re min çi şixul bikira ez pê re bûm. Erê welleh. Û Xwedê heta ana jî va elhemdulîlah îca zarokê me mezin bûn, jin anî, elhemd ji Xwedê re em nema mihtacî kesî me û qencin zarê me. Xwedê bike Rebî. Xwedê te jî bê. Karê çolê jî hûn bi hev dû re bûn Xwedê karê çolê jî ruhê me. Ez çûm bêriyê. Ez dihatim. Keçika min î mezin li malê bû. Şixulê mal giş dikir ez dihatim dûr ez diçûm. Ev beroj ser serê min û ez dihatim malê ez ji halê xwe diketim. Dihatim tiştê ku karê keçikê nikarîbû min dikir û digot dey ca bêriya êvarê hat. Ez rasin û gilo ez ez diçûm bêriya êvarê jî. Ew me dewê xwe dikira em me ji xwe dikir penêr ew ev karê me bû. Heywanê me hebûn me ev karê mala xwe me dikir. Yanî karê di hundirûyê malê de, karê çolê we tanî jî di malê de jî. Erê wela. We dikir û dîsa çû çolê jî we berdewam dikir. Erê wela ê çolê jî min dikir û bi xwedê min zarokê xwe jî dikir û bi şev jî min nan li tenûrê dixist. Min digot ez bo ez bigihêm ez herim şixulê xwe bikim. Erê. Erê wela. Niha di roja me ya îro de jî dayikek di vî emrî de yan jî biçûktir ji we 50 saliya xwe zewicî bê karî vî qa karî bikê. Ê ana nikarin gelkî ku şixul bikin. Şixulê me yê berê ke ê ana nikarin bikin. Ew ê hewşa xwe bişon, wê hundirê xwe bişon, wê firavîna xwe çêkin, çekê zarokê xwe bişon, ê me jî dişon. Elhemdûlillah em yanî em ji wan memnûn in, qenc in zarokê me. Saeta we xweş. Ya dê ji xwe dibêjin dibê dayik Hemû karê çolê û malê û derve hemû ser pişta dayikê ye. Erê wala. Wexta êvara hûn dihatin piştî wê qatebê hûn dihatin. We bi çi sebra xwe tanî? We dibera dîsa şixulekî xwe çê nedikir di êvarê? Berê bi şev cana bi şev min pelê xwe dipêça cana min bi şev min hevîr dikir kahribe hebûn şaria min tenûra min li wir bû min nanê xwe lê dixist. Min digot ji bo ez zûka sibê bi heywanê xwe verim em çûn me şebeş vala dikirin me dendik Vala dikirin, me bi nêvî ji xwe re vala dikirin. Em wê çaxê em hîn nihimal bûn. Me digot hema em ji zarokê xwe îdare bikin. Erê wala. Ew teba berê niha hinek dibêjin dibê em rûnişne û teba berê hemû bo nexweşî ketiye laşê me de. Welleh law bi Qur'ana pêxember xwendî ana ez rûnêm bi zor ez ê rabim. Bes ez şipiya bim ez baş im. Lê ez rûnêm tê bê qey rihê min hatin hemû şixulê berê me çi ye çi çi giya me. Ew şixulê berê hemû we dikir jî û weke niha nexweş bûn? Na. Ez ji sibê heta êvarê min pûşê xwe dikişand zilamê min çû ser derasê min pûşê xwe dikişand çar roja zik hev di rojê deh erebe deh erebe min bi ê bi ê ku ji min dikişand layê tiyê min bû min pêr bar dikir. Çar roja zik hev di. Min bar dikir û min digot xwezî îca dawî carê min gêre jî bikira û min kaya xwe jî kişandiba yanî me wilo ecele tişta dikir. Û keçikek min xuriyam hebû wê nam Saede gelkî mirt kir. Me ka dikişand me digot deva me karê xwe xelas kir. We got me xwe dieminand me carkê diçile ji xwe difirot. Me digot me xwe pê îdare bikin hewl. Ê ew tiştê berê niha çima wexta êvare û dirûniş xwe re. Heke keçikê te be, heke bûk bê, heke cîraneke te bê ne temenê te de ji te biçûktir bê yanî. Hûn behsa ve pêkhatî xwe yî berê ji wan re dikin? Çawa em nakim? Dibê mûlo bi mûlo êwe hûn bine hûn ana û bi kêrî tişkî nayên me ev qas şixul me dikir û em em me digot xwe do de em razên yanî şev li me dirêj bibe ka em piçkî tê razên. Erê welleh. Ê niha ji hingî ne razî ne wele ûn dibêjin çima niha jî ne weke hingî ye. Na wele aneka xweşî ji wan re jî em jî va me emrê me çû em nema karin şixul bikin em ji xwe dirin cem wan in. Em carna qala va tiştê xwe ji war dikin. Ji ara çavê kişa televîzyonê de li filma li tiştayê ew tişt miştê wilo nekirin û nehatin bîra wan jî. Ûn ji war nabêjin yanî ev qa karê me kirî gereka ew kar newê sekinandin. Ev di navbera we de çênabe? Na aneka ne em dibêjin me ew kir me kir me em aneka ev karê wilo tune û em wana em îşê xwe ji wan naynin. Ew çi şixulê ji xwe re bikin mala wan îca aneka a wan e aneka. Em îşê xwe ana jî naynin. Di navbera te û hevalê te yê hingî ê di temenê te de ê di emrê te de weke roja îro niha carna yek li ber deriyekî dirûnê ya dîtirê deriyê dîtirê dirûnê hinekî me'dayî ne ne li cem hev in. Di hingî de we çilo yanî civatê xwe li ber dîwara niha em dibêjin ber dîwara hingî we li ku derê hevdû dît we li ku derê nîqaş. Niha wek ku an ev tenûra em hebû min nanê xwe çê dikir. Wê cîrana em hata wê a dihatiba wê a digota hevîrê min heye wê gotiba ez ê jî nanê xwe çêkim ka kê dadi kê çî bibe em li hev dibûn komik û em ji xwe diwenisîn û me yek dû yekê nanê xwe çê dikir û her kes em çûn mala xwe û cîrantiya me xweş bû bi hev dû re heya ana jî xweş e cîrantiya me. Em cîranê xwe diqedirînin. Yeke ku zarokek li destê wê bana û alîkarî dayê de. Wellahî pezê xwe bidota me radî zaroka wê me digot wa karkî giran dike herin zaroka wê bînin ana jî ana jî înşallah em wilo ne. Em ne wilo heqid in em rehmê dikin înşallah. Niha di roja me ya îro de wexta niha xanî hemû tûtiyan e û hemû kes nema heriyeta vê li ser xaniya û pû jî ji xwe hinekî Kêm bûa kes hew pû jî yanî bi kar tênê. Niha di roja me ya îro de yek xaniyê xwe meselen rajê vê tûtiyayê blok nadeynê ser. Hinek têne alî wilo. Welleh mero em saedê bi hev dor dikberê welleh em alî hevdû dikin. Yek me xanîkî mero axe bi em hilkişin ser wê em bê bêla werin û hûn jî alî me bikin tên. Tên alî hevdû. Yanî qeda ne berê hêma ye. Berê giş ax bûn. Me rokê sa xaniyê malkê seyand. Rojê xaniyê malkê seyand. Kesî pere jî nedane kesî? Na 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 na. Firavîn ji war çê dikirin û wê gund bûn û halî hev dû dikirin. Ya di te behsa firavîna kir. Ew firavînê wey hingî di xwarina wey çolê û ya malê çi bû dikaribê ji me re hinkî bêne ser ziman? Çolê em çûn kerenga me kereng tanîn, em çûn strîzerkê me tanîn, em çûn tolkê me tanîn. Yek ku ji dest xwe biba diçû ev van tişt miştê çolê hema gelek tanî. Gote tanî te bi hera cîrana xwe nedayê de. Wala wextê zêde ez mala min ewla wê çend sala çû Qamişlê ez diçûm dihatim gunda me tiştên ji gunda çîk dikirin bi xwedê me me digot ev ji cîrana min re ev ji cîrana min re wek wek em li beled bûn ê beled wilo tune bûn me ji gunda tanî belaş me da hevdû ne pera bû. Ya dizê ke dawiyê jî bêjim wexta te tayîn te nedineqand te nedigot ê xweş ji min re êdî ji cîrana min re. Na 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 na. Ne xêr e adê. Xwedê min dixwest got ew ê qenc cîranê min re be ji bo nebê te eva ne qenc li min re aniye. Na wala. Ne xêr e adê em jî kêfxweş bûn heke dawiyê de tiştekî vêjê xatirê xwe bixwazê. Saeta we xweş û Xwedê bi we re be înşallah. Savê adê. Em jî dibêjin te her hebê emrekî dirêj em ji te dixwazin. Em dibêjin malî ava. Na înşallah emrekî dirêj. Emrekî dirêj bê înşallah. Belê guhdarê hêja û delal em vir jî gihane dawiya xeleka xwe heta xelekeke dî em dibêjin û her tim şad û bextewer bin em dibêjin li benda me bin ha jî bi xatirê we.